Bismillahirrahmanirrahim. Gelî Müslümana malumê wê nêzî 3 milyon û nîv öğrenci ketin sınava üniversite. Salkî sala wext dixebitîne ji bûna ku mekteb ku ji xwe re qazanç bikin. Tabî di heyala her öğrencî de mektebkî baş heye. Di heyala wî de hiqûq heye, öğretmenî heye, tıp heye, mîmarlık heye, mühendislik heye, van bilmê dinê vesaire vesaire. Ama her kes naçe heyala xwe, her kes li gorî xebata xwe diçe wê bilme qazanç dike diçe wê derê. Îca ana Sinav qediya kaxidên wan tek tek wê top bibin wê wan kaxida bibin Anqerê wê timamî öğrenciyê ku ketine sinavê tek tek wê kaxidê wan were xwendinê. Kîja öğrencî çend heb doğrî çêkiriye çend heb jî yanliş çêkiriye. Çunkî mesele nîne ku çend heb doğrî çêkiriye mesele ku bi doğriye re çend heb jî yanliş çêkiriye. Çunkî çar heb yanliş sorî ku îşaret kiribe hebkî soriya wî ya rast bi xwe re dibe. Îca hinek öğrencî car heye di binê sifirê de puan distînin. Îflas dikin. Soriyê wan jî yek sorîkê ji wan re namîne. Çunkî deh heb sorî doğrî çêkiriye, 50 heb sorî yanlış çêkiriye. Ji wî tirê qey temam e dibê min şeş heb çêkiriye temam e têra min dike ama 50 heb yanlış dertê. Wan 50 heb sorî wan dehî wî ji xwe dibe hê hê tinik û bixur jî bibe dikeve binê sifirê di binê sifirê de puan distîne. Îca öğrencî aqilî şixuliye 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 sîstema vî îşî jî zane zane ku soriyê yanlış ê doğrî bixur dibe net soriyê ku zane doğriya wan îşaret dike 120 heb sorî îşaret dike ji van 120 hebe qey 4 heb 5 heb yanlış dertin ew jî jera normal e jera 115 heb net dibîne û bilma ku dixwaze diçe wê bilmê. Adeca gelê Müslümana heyala me teva ku em herin cennetê. Adal mahşerê jî xêr û gunayê me ku tên tartmişkirinê piştî tartiyê piştî mîzanê îca heqê evda heye. Çawa ku di üniversite sınavî de çar heb soriya niş hebkî soriya doğrî bi xwe re dibe li mîzanê jî eyn vî şekilî ye. Mesela em bêjin kî tartmiş dikin 1000 kîlo xêr e 100 kîlo gune ye. Kêfa me tê dibê wela mer dibê tamam e wela wa 1000 kîlo xêrê me ye 100 kîlo guna me ye ez ehlê cennetê me. Hani Hazreti Resulullah tam da di vir de dibe ya muflis kî ye. İşte dibê muflis ew e ku li ber teraziyê karlî dertê ama piştî teraziyê bi hesabê insana zerarlî dertê. Çünkü 100 kîlo gune ye, 1000 kîlo xêr e, qarşî taraf yek tê dibê wele hatiye dikana em eşya biriye deynim nedayê min. Rabbi alemê dibê xêra li mêje ji wî re. Yekî din tê dibê wele pezê ber azadêm daye çêrandiye dibê xêra rojiyê ji wî re. Yekî din tê dibê wele li filan derê ji min xeber de dibê xêra selewata ji wî re. 1000 kîlo xêrê wî tev diqede dide xelkê. Hê jî neqediye hesabê wî însana. Ji qarşî tekra însan tên. Yek dibê wela boşî boşina li min xistiye. Yek dibê wela boşî boşina çêra min kiriye. Yek dibê wiha kiriye, yek dibê wiha kiriye. Îca xêrê viya tinek bide wan. Îca Rabbê alemê gunayê wan însana jê ji wan distîne tîne dide ser barê vî însanê. 100 kîlo gunayê wî diçe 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 belkî diçe 1000 kîloyî û ew 1000 kîlo xêrê wî jî tev qarşî ra diçe tiştek namîne çunkî ji ber dilê însan hiştiye heqê heywana xwariye vesaire. İca gelê Müslümana çawa heyala öğrenciyê da ê aqillî dişxule heyala wî cîkiye mimkün mertebe soriyê ku zane îşaret dike pir yanlışa çê nake diçe ciyê xwe. İca em li zatê mezin binêrin zatê mezin jî mimkün mertebe qelbê însana nahêlin. Zû bi zû xeber nadin. Heqê heywana naxwin, heqê însana naxwin. Gava van însana ji teraziyê dertên heqê muhaseba însana da jî dîsa karlî dertin. Çünkü dilê kesî nehiştine heqê heywana nexwarine, malê heram nexwarine karlî dertin. Ez îca gelê Müslümana belkî parîkî li hevketî bi vê xwaniyê belkî min baş neda fehmkirinê ama dedim inşallah min da fehmkirinê em vê puanlama sistema üniversiteyê em ji xwe re aqil bigirin. Em jî di vir de li öğrencî aqilî binêrin ku yanlış hindik çê dike û em li zatê mezin binêrin kî ku vira nake, ku heqê xelkê naxwe, ku daîma ji bo Xwedê xeber dide, ji bo Xwedê ji xelkê hez dike, ji bo Xwedê jî xelkê aciz dibe. A ew însan jî karlî dertê. Em li wan însana binêrin, em ji xwe re aqil bigirin û tev bibinin di xêr û xweşê de û temam emanetê Xweda bin.